Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavana şkamîr behsa wan qiralê berê wan padîşahê berê bikin wan behsa xwe îro bikin. Gelo wê çaxê wan kêf kiriye ya îro em kêf dikin. Îro em li mekteba li malê xwe em di kitêbê tarîhê da gava ku em navê wan dibîzin. Mesela dibe İskenderê mezin, Büyük İskender mesela. Mesela dibe İmparator Neron mesela hani. Mesela dibe Kanuni Sultan Süleyman. O vesaire wan paşa û kralê berê ku jiyan kirine ocak em werin îca dewra Hazretî Resulullah aleyhissalatu vesselam o sahabî wî mesela ka me kêf kiriye ya wan kêf kiriye. Em îro kêf dikin ya wan kêf dikir. Daha jiyana wan bi pirayî serpişta hespa derbas dibû. Havînê ber tavê germê li wan dixist, cilê wan xweydan didan, xweydanê da şil dibûn. Aveka cemdî tinebû bixwin. Dondirmekî tinebû bixwin, bûzekî tinebû bixwin. Zivistanê baranê li wan dikir serpişta hespê, berfê li wan dikir, di çamûrê da diman. O bi vî awayî bû jiyana bi vî awayî bû em bêjin 3000 kilometre wê biçûna, di mehekî de ancak diçûn serpişta hespê, betlandî, kesrandî. Havînê mêşa wan kor dikir kermê ana mesela cana mêş ava tên ser serê me kermêş tên em dî ev çi mêşin, ev çi kermêşin. Bûya awayî bûye jiyana wan bûya awayî bûye xweşik xwarin kiştine bûye ku bixwin mesela nê. Hinek ji wan qelê wan 3000-4000 metre bilind ser serî wî çiyayê bûye. Îro ez bawerim hinek ji we jî ûnçûne û geriyane. Mesela ez ê rojê li Afyonê bûm mesela. Li Afyonê kelekî heye pir bilind e 3000-4000 metre çiqa sebebinê bilind e. Tu çî jorê dîwarî wî tenê maye, çi maye li wê derê? Sarınca wan heye li wê derê. Ava ku ji berfê hatiye, baranê hatiye ketiye kir, avê top kirine li wê derê. Çend hev sarınca wan hene. Ar wê derê jiyan kirine, wê ava sarınca xwarine. Tabii ava sarınca miktarekî ek bî havînê baran nehatiye, berf nehatiye. Gerek ya tedbîrlî bişxurîne heta bibe zamanê baranê xweşik qîmêş nekine ku cilê xwe bişûn, îcabinde serê xwe bişûn. Yaxut av lazım bîye em bêjin lê xistine çûne jêrê em bêjin jêrê kaniye bîye bi tilima bi binê wê çaxê bi cera birine jorê mesela en nimetê wan mezin ew bîye mesela hani. Îro em bislixê vedikin alî welî ava germ e alî welî ava cemid diye mesela hani. Ama eyvan ew tune bîye mesela hani. Em bêjin ji bûne ku xeberekî cikî bisînin mehekî serpişta hespê deva çûne hatine xeber sendine. Îro em dibên elo em li wî hevdû dibînin ji 3000-4000 kilometre dûrî ve em hevdû dibînin bûya we em bevra xeber didin mesela hani. Ama eyvan ew çi tune bîye mesela. Yani yekî em bêjin em piçûk ku serî bêşan ew sehebekî ku serêşê bixwe tune bîye mesela hani. Li gorî wan elbet sağlık sistemiya wan hebiye. İlaca ji giya çekine birde wirda çekine ama weka îro modern tune bîye, weka îro modern xestexane tune bîye. Em bêjin şûr lê ketiye birîndar bîye belkî bi wî birînê miriye çiye mesela îro şûr lekîke birîndar ve li xestexanê tabii ku xweda rih nesîne wê tedawî bikin en azından wê êşa wî bêj bigirin wê arî kesiciya lêqin ji bo ku ev însan êşê nebîne mesela hani. Ferqa me ev e navê wan di tarîxê de ye em navê wan dinêrin ama em ji wan pir bêtir kêf dikin. Îro di malê me teva da en ê ku maaşî wên dik asarî ücretlê çamaşır makinesî heye, bulaşık makinesî heye, fırın heye, buzdolabî heye. Ew çav buzdolabî tune bê buzdolabî xwarinka wan ku ew ro çekine rohatine xerab ye mesela hele havînê. Mêşketinekê, kermêşketinekê bûye awayî bîye mesela îro ê xwe em pacê xwe digirin em pacê xwe wan sînekilîka lê dixin ji bo ku mêş û kermêşî tê de derbas nebin nên velî. Malê me de perwane hene, malê me de qelîma hene, berderê me teqsiya me heye.
Em dertên em pêl dugmê dikin bagaja me vedibe. Em pêl dugmê dikin derê me vedibe. Em pêl dugmê dikin derî tê girtinê. Em ereba swar dibin berf tê, baran tê, zîpik tê li me nake hin derê taksiyê jî germ e. Havînê em diçin germ e, kelekeyla germê ye 40 derece 5 derece ama hin derê taksiya me klîmayê hênik e em di derê taksiya xwe da em tiştê cemidî dixwin, em dondurme dixwin, îca min de em qehweyê dixwin, em çay dixwin, em rêvîtiya xwe biya we bi kêf û eşq dikin. Wan wê çaxê mehekê rêvîtî kiriye, wê mehekê rêvîtiya wî îro em 3 saeta da bi tiyarî ji viyarê Tirkiye diçin wiyarê Tirkiye. 3 saet. Li hewa jî em ava cemidê dixwin, serserê ewra. Li hewa jî îro teknîk çêbiye mesela bi telefonê em bi mala xwe re xeber didin. Cîk em diçinê em li wê derê her şev, her rom bi mala xwe re xeber didin 3000 4000 kilometre dûr çi heye, çi tune em evdû dibînin jî bi hev re xeber din ew çax ev tune bî. Vana nimetê pir mezin in ama em şükür nakin. Xwedê dibe çi Bismillahirrahmanirrahim le in şekertum le ezîdennekum. Şükür bikin ji bikin nimetê xwe zêde bikim. Şükür çi ye? En şükür îro mesela binêsiya vê darê me viya şükür e. Ama bira yekê dijî were binivêsiya darê rûnê mesela. Em bêjin me perê xwe etişkî jî perî bidim hinka mesela. Şükürê mezin ew e. Em zamanê xwe da îbadetê xwe ji Rabbê xwe re bikin yanî. Ewan cilab desta dişûşt, em îro cilab çamaşîrê dişûn. Ewan firaqe desta dişûşt, em îro firaqe bi makînê dişûn. Ewan erdê bi sivinika paqij dikir, îro elektrîk süpürgesî mala me paqij dike û wesaîr van teknolojiyê nê tev jî mesela hanî em bêjînin. Çi tune ye mala me de mesela hanî? Çi tune ye ez bêjim şükürê me pir kêm biye. Hene ê ku şükür dikin hene ez bi aglebî dibêjim hanî şükür kêm biye, limêş kêm biye, rojî kêm biye, zekat kêm biye, biratî kêm biye, hezkirin kêm biye, nêrtina dêv bava kêm biye, nêrtina xwişka kêm biye, nêrtina wesaîre kêm biye. Çi kete dilê me zêde hezkirina malê dünyayê kete dilê me. Em daîma li seriya xwe dinêrin, seriya xwe. Em hinkî jî li biniya xwe binêrin. Evak em li biniya xwe binêrin, em ê wisa xweşik şükürekî ji Rabbê xwe re bikin, muazzem tiştekî yanî. Xwedê zane hani dibe ya filan kes çax avêtiye, me jî çax avêtiye. Ama em nizanin ki îro em ji malê dünya re îbadet dikin, nek em ji Rabbê xwe re îbadet dikin. Em ji zengîna re îbadet dikin, nek em ji Rabbê xwe re îbadet dikin yanî. Qandîk em değerê didin zengîn em xwe değerê didin feqîra jî. Çika minkî bifikirin yanî. îro em li malê xwe swar dibin ya malê me li me swar dibe yanî. Gelî temaşevana îro en feqîrê me ji qiralê wê çaxê, ji padîşayê wê çaxê pir xweşiktir jiyan dike. Serê şeveqê em mala asgarî ücretlî binêrin. Di maaşa da en maaşê kêm ê asgarî ücretlî heye yaxud ê hinek emeklî heye. Serê şeveqê mala wê binêrin çayê wê heye, penîrî wê heye, zeytûnî wê heye, helavî heye, cebna rîçal heye wesaîr en az min dik yanî xwarina wê ye. Ha teqsî dibek tune be, dibek xwanî wî tune be. Ama van xwarina hene. Van xwarina van padîşa yekî ji wan jî nexwar mesela. Kîja padîşa dondurma xwariye? Kîja padîşa van em bêjin meyve sûyê, cemidî ew kê da xwarine kesî ji wan jî nexwar yanî. Acaba îro yaşamak em dikin. Acaba heyala kîja padîşayî biye? Heyala kîja qiral biye? Yani wek em xwe bidin ber hevdû em pir ji wan evtir bûne. Îca em dev ji wan hata vekî berdin Hatî Resulullah aleyhissalatu vesselam ku navê keleka Xweda ez kiriye eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Kamil yaşamayı bilir, yaşamayı çabiye. Çi xwariye Hatî Resulullah mesela hani. O da wî çixabiye, o da wî du metre wabiye mesela hani. Diye maaşe de bey gava bişev Hatî Resulullah radibû li mêş dikir serî wî piyê min diket mesela hani. Klima tune biye mesela hani. Çamaşır makinesi tune be mala Hatî Resulullah'da. Bulaşık makinesi tune biye, pervane tune biye. Elektrikli süpürge tune biye mesela. Haliye lüks tune bu ne?
Van xwarine lük üstü ne bu ne mesela yek jite ne bir mala vida. Ama mala sahabiye da işte nebiye sahabiye şükür ki Hazreti Resulullah şu yani müstesna ibadeti kükriye falan yani. Hatta Hazreti Ayşe Hazreti Resulullah da be Allah Teala günah te beri ana ekore teb'afu kiriye teçit ki de be kajra be ukhra ibadet nekin. İca geli temaşavana çıkan bir fikrin mala meda çitine mala meda af buyurun belki ana pari öküştü tuvalet heye banyo heye beri tuvalet tamam em bejin dur mali biye rakide misine xo baran lwan kiriye berfel on ki çevra leşme jagirti hatiye mesela ni İro her tişt mala meda heye her tişt ama be şükür ki emkir yani وانت بمين خير وخشيدا وانت مام اماتي خدابه